Çendîn sal e li sinûrê devera Amêdiyê ji layê Supayê Tirkiye ve dihête bordûmankirin û berdewam zerer ber bi vê deverê ketîne. Di sala 2021 ê de zêdetirîn bordûman li ser vê deverê hatiye kirin, bi taybetî li devera Berwarî Balan. Bi salê xirabtir e û wêrantir e û bordûman zêdetirê lê tên û gund pitirê têne çolkirin û pitir metirsiya ser jiyana xelkî de hey, yanî neşên bara pitir yanî çi sala paştir e xirabtir e. Yanî rastî bo me geleka nexweş e. Em hêvî dikin çareseriyekê bi me bibînin. Em daxwaz dikin hikûmeta me metaya rastîn din. Ev zilma ser vî xelkê re bîtin. Ev gundê me hemî di bedoyî ne, hemî çûl in. Qurên me hemî sot in. Em neşên paz û hewîna xwe derbêxîn. Xwedê tayê nû kel vî çiyayê de ez baz bên hem kon li zala me de, bazê me de, li heywanê me de. Ev gunde hemî çûl in, ev hemî kov li xwe neşê bi xwe ava ketin. Ma em dê kî veçîn? Di niha jî de berdewam Supayê Tirkiya sinûrê vê deverê bordûman diket û hawlatiyên vê deverê jî bi taybet akinciyên gundan di ne aramiyê de dijîn. Hatina eskerê Tirkiyê Tirkiyê li menteqê eve tesîra xwe diket yanî dagir kirine menteqê dagir diket. Daxwaziya me hikûmeta herêmê û hikûmeta merkezî ew e Yanî çareseriyekê bo vê bê dîtinê eve tesîr ser xelkekî diket, feqîr û jarî diket. Xel neşê derkevî nav bîstanê dixwe, nav dar û barê xwe, nav rezê dixwe, nav gundê dixwe. Eve tesîr li xelkekî. Gelek xelkî hate kuştinê bêguneh. Eve tesîra xwe mezin diketin. Li sinûrê vê deverê çendîn hewlatî şehîd û birîndar bûyne û çendîn gund hatîne çûlkirin digel jinavçûna hezarehan dûnemên daristanê. Dildar Arif Kursat News, Devera Amêdiyê.